Pêxember aleyhî selatu weselam got va çar sîfetan di kê de hebin ew ehlê cennetê ye. Ew xwedê cennetê ye. Ew va rê te riya cemanan hinek emela salih hene dibine sebeba ku tu cennetê kevî. Ey riya tê cennetê ye. Çi ew emelan e? Em balê xwe pê din emel ne qolayê ne tiştekî ji îsê naxwaze gelê misilman. Dê Pêxember aleyhî selatu weselam nêv sehabiyan da bû. Kê bi wan re bêjê emelek bi wan dibe cenetê. Çi emelê xweş e kê bi wan re bêjê. Şîreta li wan dike ye. Nêv sehabiyan de rûniştî bû got kî hîro bi rocî bû? Ebû Bekr Sidîq got ez ya Resûlallah ez hîro bi rocî bûm. Pê re wan re got emelê di diyan ê yekê kî bi rocî bû bi hîro? Ebû Bekr Sidîq got ez ya Resûlallah. Ê di diyan ku hîro kî bi cinazakî re meşiya çû heta veşart û ser jî nimî kir. Ecrê xwe yî pir e. Ecrê xwe bînê di çiyayê Uhud xêr ji te re yazmîş dibin. Î cinazakî re bimeşê û heta vedişêrê û ser jî nimê bikê. Ecrê xwe yî pir e gelê misilman. Kî bi cinazakî re meşiya? Ebû Bekr Sedîq got ez ya Resûlallah. Emelê sisiyan, Pêxember aleyhî selatu weselam got, Kî hîro feqîrek bi nan kir heta ew têr kir? Ebû Bekir Sidîq got, Min ya Resûlallah, feqîrek min dî, min bi nan kir, nan dayekê, ew îhtiyaciya xwe çi bû min dayekê ya Resûlallah. A çaran, Pêxember aleyhî selatu weselam got, Kî hîro çû seriyek li saxekî xist? Ew Bekir Sidîq got, Min ya Resûlallah, birakî min î sax bû, birakî misilman min çû seriya ki lê xist. Va jî heqê mislimên ser mislimanan e. Eno birakî te yî sax bû te herî seriya kî lê xist. Ew Bekir Sidîq got, Min ya Resûlallah, birakî min î misilman hebû, sax bû min çû seriya ki lê xist. Pêxember aleyhî selatu weselam got, Va çar sîfetan di kê de hebin ew ehlê cennetê ye. Ew xwedê cennetê ye. Ew va rê te riya cennetê ye gelê misilman. Emel ne qolay e. Rojê dişem û pêncşem û nîsan bigire. Însan bi cinazakî re derkeve, sernimî bike, heta vedişîrin diqedin, ibreteke xwe jê bigire, seriyekî li nisaxî xe. Ew feqîrekî û mihtacekî bi cil û nan bike. Emel ne qolay rê cinetê, ne qolay însankî emelê salih bike heta di cineta Rebbil Alemîn keve. Fe Xwedê Teala va emelê rind bi qismetê me ke me ser riya heq şaş neke. Va emelê rind bi qismetê me ke me ser riya heq şaş neke.